Kê ev doz li dijî Trump vekiriye û çima li New Yorkê û herwesa ev desteya sundxweran kî ne û çi kes in? Niha bi me re Sîrwan Qaço hevkar li stûdyoyê amade ye. Bi xêr hatî Sîrwan, berî wê ne min dixwest ez bizanim ka çi tiştê nû heye di vê doza dadgehkirina Trump de. Tişta herî dawî wekû di raportê jî hat dexîl ew e ku sibe anku roja sêşemê wê Trump bi awayekî fermî here dadgehê. Helbet ji ber ku serokê serokekî berê yê Emerîka ye dibêjin kelepçe nayê kelepçekirin ew wê tenê li gel em bêjin Secret Service polîsê taybet yên hikûmeta Emerîka herin wê dekê û li wê dekê bi awayekî fermî dest bi prosesê bike. Ji xwe proses Tenê destpêk e wê wê bi dirêjahî em ê di rojê bê bêtir behsa wê bikin lê sibe bi awakî fermî dest pê dike. Belê. Çima li Manhattan, New Yorkê ev doz hatiye vekirin û kê li dijî wî ew doz vekiriye? Pirsa yekê çima? Ji ber ku Trump ew biznisa ku wexta cara li gor ew dibêjin ji xwe ev kês giş li ser wê yekê ye ku Trump pere wekû bertîl dabû wê xanima Filmên yanî aktera filmên seksî Stormy Daniels ku berî hilbijartinên 2016 ji bo ku neaxive li ser ew pêwendiya cinsî di navbera wan de ew ew peywendiyan pera dayînê bi riya parêzerekî Trump yê wê çaxê Michael Cohen li New York hatibû dayîn û wekû mesrefek kampanya Trump li New Yorkê ji ku bingeha wê li New Yorkê ji ber ser vî esasî dozgerê giştî yê New York ev doz vekiriye li wê dekê ku ev ne tenê girêdayî hilbijartinê lê girêdayî sextekirina kar yanî sextekirina biznes ji ber wilo giş li New York hatiye Dibêjin çend jimareyeka tawan tawana ne jî li dijî wî helbet lê di wê çarçovê de ye. Lê min dixwest Sîrwan tiştek gelekî giring e li Amerîka çêdibe ew jî desteya sundxwaran gelek cihê dî jî heye lê li Amerîka ev sîstema Destnîşankirina desteya sundxweran ez dixwazim ji me re bêjî ka çawa ye bi kurtî. Bi kurtî berî wê ez ê bêj ez dixwazim bêjim ev tawanên dijî Trump heta niha kes nizane 100% çi ne. Ew doz doz ev in lê sibe belkî sibe jî diyar nebe ji ber ku heya niha giş girtiye û û ji mafê dozgirê giştî ew ku wê yekê bihêle. Desteya sundxwaran li Amerîka vaye beşek ji qanûna federalî ya Amerîka çi cara ku dozek were vekirin li dijî çi welatiyekî Amerîkî yan kesekî ku li Amerîka dijî Desteyek federalî tê hilbijartin ji 16 bo 23 kesan da ku guhdariya şahidan û dîdevanan û kesê dozgirê giştî bikin. Heger belge têra wê dikin, delîl têra wê yekê dikin ku dozeke tawanbarî li dijî kesekî vekin êdî ewaya ew deste ne biryarê didin, evaya xaleke girîng dexîl tenê pêşniyar dikin ku were dadgehkirin. Ku were dadgehkirin. Lê ti desthilata wan tune ye ku xelkê bêsûc yan sûcdar bikin. Lê ew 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 wekû me gotî jî ew dibêjin bo nimûne ev kêsa hêjayê hindê ye ku dadwer bêxe dadgehê û lêkolîn digel wî kesî were kirin. Tiştê min zanî ku di vê dozê de 12 ji wan desteya sûndxweran ew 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 Rast e. Biryarê daye. Û ew jî 12 hejmara herî kêm e. Ji 16 heta 23 kesan hejmara herî kêm e divê ku erê bikin ji bo ku ew doz bi awayekî fermî were vekirin û ew kes bi awayekî fermî bibe berguman. Em bibînin sibehî wê çawa be. Sîrwan spas. Spas.